إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله الرحمن الرحیم di kitabê Et-Tewabîn de Ibn Qudame el-Meqdisî dibêje El-Hesen ibn Elî Xwedê ji wî û bavê wî razî be dibê gotî carekê ez û bavê min Hezretî Elî me tewaf dikir dor Ke'bê di şeveke reş de tarî xelkî raketîne ti sewt tune ne dibê carekê me dî yek Şi'rekî dibêje bi erebî ema şi'rekî hezîn tê de dibêje. Ya men yucîbu du'al mudtarri fiz-zulemi ya kaşifed-durri wel-belwa ma'as-seqemi qed nama wefduke hewlel-beyti wentebehu we ente eynuke ya qeyyûmu lem tenemi heblî bicûdike fedlel-efwi an curmî ya men îleyhi eşarel-xelqu fil-heremi. In kana afuke la yudrikhu zu serafin femen yecudu alel asîne bil keremî Yanî şi'rekî tê de dua dike dibê ya Rabbî ya ew îlahê hanî ku tu ferecê çêdikî tu nexweşa rehet dikî li halê min binêre ez ji te re dua dikim xelkê raketî ez tenê derdê xwe ji te re dibêjim. Şi'rekî hezîn digot. Elhesen Xwedê jê razî dibê bavê bi min re got ma tu nabîzî va Dengê tobekarekî, poşmanekî li ser gunê xwe bi Rebbê xwe re munacat dike. Dibê ji min re şopê de, belkî tu ji min re wînî. Elhesen dibê ez derketim, lê geriyam, di wê şevê de lê geriyam, dibê min nedî. Dibê heta ez gihîştime ciyekî min dî sekiniye nimê dike. Min rabû min got, Kurê apê pêxember bana te dike, eleyhîsselatu wesselam. Dibê nimiya xwe rabû ecele kir, xilas kir û da şoptê min. Me ew mêrka anî cem bavê xwe û got, Bavo ji te va peyê anî ku te bi min re got, ji min re wîne. Got pê re got, Tu kî, tu ji kê derê yî, navê te çi ye? Got, Navê min Munazil ibn Lahiq. Mesela te çi, derdê te çi, ew şi'rê te got, pir re heznî bûn. Got, Însanekî li pê nefsê xwe çû. Li pê şeytanê xwe çûn, tu gune nehiştin û nekirin. Di kê derdê xwe çi be, kê mesela xwe çi be. Sirf ketî behrê gunan e, îşte ez poşman im. Hezretê Elî pê re got, Hele were rûne ji min re bêje mesela te çi. Got, Ez xortek bûm, karê min sirf tiştê boş boş dikin, cî, kêf û fisq û fucûr û nerindî û gune. Raqîm vedixwar, ez. Sirfî sekran bûm. Bavê min sirf li min şîret dikirin. Digot dev ji va tiştî boş berde. Daha ji xwe hebe darê tu li xezeba Xwedê Teala rast têy. Xezeba Xwedê Teala ne dûr e ji însanî hanî ku xafîlî, nerindiya dike. Dibê her ku wî li min zor dikir bi we'z û nesîhetê û şîretê dibê min lê dixist. Wel'iyazû billah li bavê xwe dixist. Neyse dibê rokê pir we'z kir, zêde zêde we'z kir. Zêde zêde ez şîret kirim, ez aciz kirim, divê min rabû min îcarê lê xist bes îcarê me ew êşand, pir êşand. Ê ji wê êşê gore dibê rabû sond xwar, got wellahî ez ê herime ille bi perdê Ke'bê bigirime û ez ê li wê derê li ser te dua bikime. Çû Ke'bê bi perdê Ke'bê girtin û rabû li min dua kir, li min nifir kir, bi şi'rekî got. Ya şi'rê bibim ez ditirsim dirêj bike mesela. Neyse ew şi'ra tê de halê xwe dibêje erd dike li Rebbil Alemîn dibê ya Rabbî întiqamê bike ji vî munazilî. Hetanî tê de gotî. Haza munazilu la yerteddu an uqaqî fexuz biheqqî ya Rehmanu min weledî ve şille minhu bihewlin minke canibehu ya men teqeddese lem yuled ve lem yelidî. Yanî ya Rabbî Te haliyekî wî pûç bikî, jê întîqam bikî ya Rabbî. Bîne ku li min xistî, te jî heyfê min jê hêrîne ya Rabbî. Dibê wellahî wî duayê xwe temam nekir, hîn ew lefzê xwe xelas nekirine, dibê cida Xwedê Teala ji min întîqam kir. Parçak ji canê min pûç bû, bi min re falic çêbû, şelel nisfî çêbû. Eşke ez pê nahesim. Dibê ez bi xwe hesiyam me çi kir. Ez bi xwe hesiyam qedrê duayê bavî min li cem Rebbil Alemîn çi ye. Dibê ez poşman bûm. Wê carê ez li dor wî digerim, darim û têm. Ez dibêm ez poşman im. Ya bavo gunê min af bike. Min nizanbû, ez jî nezan bûm. Hîn ku ez jê rica bikim dibê dûra dilê wî bi min şewitî. Çiqas cara min lê xistiye dibê dîsa dilê wî bi min şewitî. Ê carê bi min re got, Ez ji te re dua bikime, lakin bîna ku min li te nifir û dua kir, ez dixwazim herim li wê derê, li wî cî bi wa perdana bigirim û hî carê jî te re dua bikim. Dibê hespeke min hebû, ez û wî me xwe li wê hespê kir û em derketin. Hetanî em gihîştine ciyekî tê de kevirne mezin e, ser te pîs hene. Dibê carekê ji nişkav de teyrek firiya, rabû hespê me tirsiya, li ser dinega sekinî, Û bavê min ket ji piştî hespê, îca qafê xwe li keviran ket, ê bavê min mir. Dibê ez nizam çi bikim, çi nekim, min nizanbû ez çi bikim. Wanî bavê min mir û ji min neyê razî. Û ez tême vê derê, hindî Ke'bê ez dua dikim, erê na belkî Xwedê Teala gunê min af bike, min ji vê nexweşî xilas bike. Dibê Hezretî Elî rabû di rik'et nimê kirin û dûra Destê xwe da ser parçeyê canê min î ku pûç bîye. Wî alî canê min î ku pûç bîye û dibê rabû ji min re dua kir û dua kir û dua kir. Dibê ez bi xêra duayê wî hîna ewî rûniştî ez ê rûniştî me dibê canê min rehet bû. Ew falica çû. Ev vegeriya min bîna berê rehet bû. Îcar Elhesen bin Elî dibêje bavê min îcarê pê re got. Bira tu zanibî Eger ku dilê bavê te li te ve nebûba û niyeta xwe tineba ku ji te re dua bikira, înan bike min çiqasa dua bikira Xwedê Teala duayê min qebûl nedikir. Lakin bi bereketa ew meylê di qelbê bavê te de çêbû, ew rehma ku di dilê bavê te de çêbû, îşte min dua kir, lakin Xwedê Teala qebûl kir dua min bi bereketa Rehma ku di dilê bavê te de bû. Îca Elhesen dibêje, Xwedê jî razî dibî bavê min digot, Ha ji xwe hebin duayê bav û diyan hem sebebê bereketê û pirbûnê û heyatê xweş û di duayê bav û diyan de mehfbûn heye, perîşanbûn heye, talabûn heye. Îcarê ez ji guhdarê xwe re dibêjime, ji xwişk û birayê xwe yê hêja re dibêjime, haje bav û dî xwe hebin. Qîmetê bav û dî xwe zanibin. Hîro sax in, bira ji we razî bin. Berî ku rihê xwe teslîm bikin, bira rihê xwe teslîm bikin û ew ji we razî ne. Ema ku rih teslîm kirin û ew ji we ne razî ne, îşî xerab e. Îcar ji niha de hûn bin hûn bin, hûn bikin ku bav û dî we ji we razî bin. Bav û dî me ran li cem me ran mîvan in. Merî nizanê çi wextê darin. Rî wî ne çi wextê darin merî nizanê. Ya Rabbî tu me mehrûm nekî ji duayê bav û diyan. Ya Rabbî me mehrûm nekî ji rizayê bav û diyan. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê youtubê ji xenca xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.